Niha ez ê werim mijareke gelekî girîng ku we hemûan eleqedar dike, hemû meraqa wê yekê dikin ka wê çi bibe çi nebe, diyaloga Kurdî-Kurdî ye. Yanî berê yanî berî reva Esed me bi awayekî behsa diyaloga Kurdî-Kurdî dikir, niha bi awayekî din behsa wê yekê tê kirin. Niha behsa avakirina şandeke Kurdî ye ji bo Şamê ji ber ku Esed nemadî. Podcasta Çavê Sêyem ku Husên Omer pêşkêş dike vê carê di derbarê hewldanên nêzîkkirina aliyên Kurdî de bû li Sûrî. Mîvanê podcastê Sekreterê Partiya Wekheviya Kurd û endamê şanda danûstandinên ENKS'ê li gel PYNK'ê Nehmet Dawud bû. Nehmet Dawud dibêje ew li gel balyozê Amerîkî neciviyane û tu plan tune ye, yanî rojeke diyar tune ye ku ew li gel PYNK, partiyên nêzîkî Rêveberiya Xweser û Mezlûm Ebdî jî bicivin. Her wiha got wan civîna li gel Mezlûm Ebdî bi paş xistine û dixwaze ji bo hevdîtinê atmosfereke guncaw bê avakirin. Wî mesela Sûrî de ne, yanî em bi hev nekenen, yanî her yanî dinya û elem her tiştî zan. Do wegişe dît li ser televîzyona Meşa ku li Kobanê derket hemû soz û we'dê ku tên dan hemû li erdê xistin. Belê û cihê nerazîbûna beşekî mezin ji xelkê bû. Kobanê di nav di bin gefa de ye, em di wed'ekî hestiyar de ne, em dixwazin qediya xwe yê kurdî bi qediya neştimanî bidin qebûlkirin û bidin meşandin. We meşa ku li Kobanê dît û sloganê ku tê dihatin û sûretê tê dihatin bilindkirin, bi me'na hemû wu'ûd li erdê dixin. Belê, li ser sosyal medya jî nerazîbûn û karvedanên berfereh hebûn li ser wê pêngavê ku di demekê de Kobanê di bin yanî gefa de ye. Hewl têne dayîn, hewlên diplomasî hene ku ew gef neçine serî, hevtêgihiştinek hebe, agirbestek hebe. Şêweyek şêweyê provogasyon tê kirin li nav Kobanê. Ji hêna razîbûna gelek xelkê bû weke min jî şopand. Ti soz bi berêz Mezlûm Ebdî re hene hatine destnîşankirin. Ew sozê we paşxistî dibe ku meselen îro siba bibe yan rojeke din? Aniha tiştek tune. Yanî em bi hev re munaqeşe dikin wek Encûmena Neştimanî Kurd. Em bi hemû etrafa re didin û distînin. Bi nisbet em mezlûm me ew sozeya paş xist. Ew paşxistin girêdayê bi mewaqifin cidî mu'len. Yanî em eşkere ji hev dûr bijin. Em ketin qonaxekê de em gelkî zelal bin bi hev re. Baş e, nexwe divê ez li vir bipirsim. Mesailana zelal bibin. Bibûre. Divê divê ez li vir bipirsim û bîner û bîserê me jî zanibin. Yanî eger bi fermî newê ragihandin ku pêwendî bi pkk re nemaye yan hatiye qutkirin, hûn li gel Mezlûm Ebdî nacivin. Ez wa tê dikim. Ez wilo nabêjim, ez dibêjim yanî ew menaqekî wilo divê bê peydakirin heta em karibin bi hevdû bibînin. Yanî hevdîtin jî hevdîtin. Ême em dibêjin bingeha danûstendina me li Sûriye ew bingeheya berê hazir e li cem Encûmena Niştimanî Kurdî ye. Encûmena Niştimanî Kurdî di baweriya me de berê têkiliyê wê hene, riya Şamê jê wê vekirî be bi hemû mukewînata re. Ew divê nebin erqele li pêşiya xebatek ku encûmen pê re bi vî warî de divê nebin. Nebin. Belê. Vêca weke ez tê digihim hemû tiştê tê gotin ku PNK û ENKS wê li hevdû rûnin, soz heye di nav wa de ne rast e. Ti soz nînin ku PNK û ENKS niha bi hevdû re rûnin. Ti soz ku ENKS bi berêz Mezlûm Ebdî re rûnê tune ye heta niha. Ti soz ji aliyê Emerîkiya bi ENKS re nînin ku ti rûniştin bibin heta niha ji bo vê dosyeya yekrêziyê. Temamen tiştê te gotin way heta ana tiştek tune ye lê em tu deriya nagirin Qet'an tu deriya nagirin. Encûmena Niştimanî Kurdî roja çêbûyî heta ana hedefa esasî jê ji bo avakirina helwesta Kurdî derbarî du meseleyê muhim, pêşeroja Sûriye û çareserkirina qediya Kurdî Sûriye. Em tu deriya nagirin.